Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Muaz bin Cebel radiyallahu anhu dibê ez pêxember re li seferê bûm, dibê carekê min xwe nêzî pêxember kir, got min got ya Resulallah tiştekî got min ji cehenemê dûr kê û min têxê cennetê, ka ji min re bêje, emelekî wilo ji min re bêje, emelekî wilo bêje got ez pê herme cennetê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got ya Muaz te sorîke mezin pirsî, te tiştkî mezin pirsî, ema wextê Xwedê Eze ve Celle bixwazê jî rehet e. Lê belê wextê ku tu bixwazê bikevê cennetê, pêşî gereke te'budullaha ve la tuşrîk bîhî şey'a. Gereke tu îmanê bi Rebbê xwe bênê, tu îbadetê ji Rebbê xwe re bikê û tu şerîk û ortaqa ji Rebbê xwe re çênekê. Tu hember û hemkûfa ji Rebbê xwe re çênekê. Tu bê la îlahe îllallah. Ji Xwedê pêştir ti îlah tinin. Gereke daîma ew bahweriya tewhîdê bi te re hebê. Gereke sadece îbadetê te ji bo Xwedê bin. Yek çi bikê wextê ku ne ji bo Xwedê bê, di deftera xêra de nayê yazkirin. Gereke îlla tiştê ku me kir ji bo Xwedê bê. Em qenciyê bi yekî bikin gereke ji bo Xwedê bê, em ji dê û bavê xwe re qenc bin gereke ji bo Xwedê bê, em ji hevalê xwe re qenc bin gereke ji bo Xwedê bê, em yanî goştinî bidine pisîkê dahî gereke em ji bo rizaa Xwedê bikin. Gereke her tiştê me ji bo Xwedê bê. Je Pêxemberê me aleyhisselam goya Muaz got ji Xwedê re îbadet bike û şerîk û ortaqa ji Xwedê re çêneke. Ya di dua ve tuqimu salah got li mêja xwe bike. Yanî vêga li mêj erê mesela çar rikaetin çar deqa de pênc deqa de dikarê bike ema ji ber ku sureklî tekrar dibê însan di li mêjê de kasûl in. Li mêj bi wa giran e. Helbûkî Xwedê Ezze we Celle dibê li mêj bike ji bo ku ez werime bîra te. Yanî însan wextê îbadet dike Rebbê wî tê bîra wî, ê di nava rojê de mesela şev û rojê de pênc wext limêj hene însanê misilman gereke va pênc limêja bike. Çunku ê ku me dibê cennetê yek ji îbadeta limêj e. Ve tu'tî zekat, wextê malê te jî hebê zekata xwe bide. Ve tesûmû Ramadan, di meha Remezanê de rojî bigire. Ve tehuccul beyt, wextê malê te hebê here hecê. Yanî şertê Îslamê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jê re gotin, kelîma şehadetê, limêj, rojî, hec, zekat. Got eger tu bixwazê here cennetê va pênc îbadeta bike. Dûra Pêxemberê me aleyhisselam got Ela edulluke ala ebwabil xeyr. Got ez dêriyê xêrê ji te re bêjim. Yanî çi xêr e, çi tişt xêr in. Evana ferz bûn. Yanî di meha Remezanê de mehek rojî, di pênc wexta de limêj, ondan sonra perê te hebin here hecê, ondan sonra perê te hebin zekata xwe bide, ema ji xeynî va jî dêriyê xêrê hene. Pêxemberê me aleyhisselam gote Muaz bîn Cebel got ez dêriyê xêrê ji te re bêjim. Got bêje ya Resûlallah. Got es-sewmu cunnetun. Got rojî weke qalqanê ye. Ne sadece di meha Remezanê de wextê bedena te sağlıqlî bê, di şemb û pêşemba rojî bigire, di aşûrê de rojî bigire, mesela di şewalê de şeş ro rojî bigire, yanî Pêxemberê me aleyhisselam got rojî qalqan e ji guneha re. Wextê însan rojî digire şehweta wî pê dişkê, bêhtir Xwedê tê bîra wî û ew însan jî melekleşmîş dibe. Çimkî ew însan dev ji xwarinê, vexwarinê, dev şehwetê diberdê û ji bo ku riza Rebbê xwe qizinç bike. Ji Pêxemberê me aleyhisselam got rojî ji însan re qalqanek e. Çawa wextê ku xelk şûrê xwe tavêje însan yek qalqana xwe didê berê. Ya da mesela însan xwe ji bo qurşûnê xwe qorumîş bike çi dike? Mesela yêleka li xwe dike, qurşûn geçirmez yêleka li xwe dike. Veya erebê qurşûn geçirmez dikirin. Însan jî wextê ku manewî yonden bixwaze xwe muhafaza bike, gereka îlîşkiya xwe bi rojiyê re kesmîş neke. Bije pêxemberê me dibe yek ji dêriyê xêrê çi ya? Rojî ya. Ya diduwa wes-sedeqetu. Sedeqeya, xêr û xêrat in. Pêxemberê me aleyhîsselam dibê sedeqa tutfîl xetî'ete kema yutfî'un ma'u en-nara. Dibê çawa av agir tefênê, yanî wextê agireka bi yek avê diberde serê, yek wî agirî tefênê, dibê însan jî wextê xêr û xêrat kê, ew xetaê wî yox dibin. Ew xetayê wî tebdîlî xêrê dibin. Xwedê Ezze we Celle wa xetayê wî efû dike bi çi? Bi sedeqa. Û Xwedê Ezze we Celle însan şîfa jî dike. Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem dibê da'û merdakum bis-sedeqetî. Dibê bi sedeqa nexweşê xwe tedawî bikin. Yek ji pêxemberê me dipirsê dibê di Îslamê de en tiştê xêr çi ye? Dibê tut'îmut te'ame. Got xwarinê bide însana, tu sedeqa bide însana, tu însana doyurmîş bikê. Ji ber wilo însanê musulman gereke di heyata xwe de daîma çi bikê xêr û xêrata bikê. Îmamê Şafîî radiyallahu anhu jî dibê eger got tu bixwazê di nav însana de eybê te, xetayê te bêne qepatkirin, Çi bike comerdiyê bike, xêr û xêrata bike. Însanê ku xêr û xêrata dike li ber dilê însana şêrîn e û li ber dilê Xwedê jî şêrîn e. Xwedê Ezze we Celle hij wî ebdê xwe dike û gunihê wî jî efû dike. Însan wextê xetakê bike gereke qencîkê têxe şûna wê de ew xeta jî bi wê qenciyê yoq bibe. Û Pêxemberê me aleyhîsselam dibê şevlimêj yanî însanek wextê êvarî rabe şevlimêja ew însan jî dikeve nava xêr û xêrata de. Xwedê Ezze we Celle di Quranê de jî dibê tetecafe cunubuhum anil medaci'i yed'une rabbehum xewfen we tema'a we mimma rezaqnahum yunfiqun. Xwedê Ezze we Celle dibê ew însanê mu'min Ewanê ku îman bi Xwedê anîne, wextê behsa Xwedê dibe secde dikin, serê xwe ditewênin, xwe ji Rebbê xwe re ditewênin û ew însan êvarî dirabin, yanî laşê wa doşekê nabînê. Nîvê şevê piştî nîvê şevê dirabin, ji Rebbê xwe re îbadet dikin û ji Rebbê xwe re dua dikin, zar zarê dikin. Û ew însan tirsa Xwedê di qelbê wa de ye, ama hêviya xwe jî ji Xwedê kesmîş nakin û ew tiştê ku Xwedê daye wa ji mal û mulk, wî malî di riya Xwedê de înfaq dikin. Meyzênin dîse sedeqa. Xwedê Eze we Celle di sûretê Secde ayeta şazdeha de behsa şevlimêja û sedeqa dike. Yanî dibe ew însanê ku gerçek mumîn in îmana wa kamil e, Dirabine şevlimêja û dua dikin ji Rebbê xwe re û ji Rebbê xwe ditirsin, ema hêviya wa bi Rebbê wa re heye û çi dikin ji malê xwe jî sedeqa didin, xêr û xêrata dikin. Xwedê Ezze we Celle dibê, Fela te'lemu nefsun ma uxfiye lehum min qurreti e'yunin cezaen bîma kanu ye'melun. Dibê însan wextê duşunmîş bike, Nizanê bê Xwedê Ezze we Celle roja qiyametê çi ji wa re hazir kiriye. Yanî Xwedê Ezze we Celle wê tiştine wilo hazir ke ku çavêkî pê ronî bê. Ewana jî çi ne? Nîmetê Xwedê ne. Wê Xwedê Ezze we Celle wa nîmeta dê wa însanê ku dirabê şevlimêja û sedeqat dê. Ji ji ber wilo însanê misilman gereke çi bike? Dêriyê xêrê ji xwe re veke. Ji xwe re rojî bigire, sedeqa bide, rabe şevlimêja û dûv re Pêxemberê me aleyhîsselam ji Muaz bîn Cebel re dewam kir got, Wa ela uxbiruke bi re'sil emrî kullîhî we umûdîhî we zîrwetî senamîhî. Got ma ez serê her tiştî ji te re bêjim yanî serê xêrê, serê qenciyê çi ya, dîrekê qenciyê çi ya, Û zîrva qenciyê çi ya? Yanî ez va ji te re bêjim. Got min got bela ya Resûlallah. Got min got ji min re bêje ya Resûlallah evana çi ne? Got serê her tiştî Îslam e. Însan gereke çi bike ji Rebbê xwe re teslîm bibe, misilman bibe, kelîma şehadetê bêne. Însanek çiqa qenc be, wextê îmana wî bi Rebbê wî tine be emelê wî boş e. Çima? Çimku Rebbê xwe nas nake. Xwedê wî şiyandiye dinyayê da Rebbê xwe nas bike. Bêje Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got ya Muaz, got serê her îşî îman e, îslam e, got însan ji Rebbê xwe re teslîm bibe. Û got stûna wê jî Yanî çawa mesela xanîkek qolona li ser erdê dimênê, stûna vî îşî jî go limêj e. Limêj îmadû-dîn e, limêj stûna dîn e. Însanê misilman gereke çi bike limêja xwe bike. Sadece ne limêjê ferz tenê, limêjê sunnet jî bike. Pêxemberê me aleyhîsselam dibê limêj stûna dîn e û zîrva wê jî çi ye? Zîrva wê jî çi ye? Cîhad e. Însanê misilman gereke bi malê xwe, bi canê xwe, xwe ji Xwedê re feda bike. Însan gereke bi nefsa xwe re mucadelê bike. En cîhada mezin cîhada nefsê ye. Ku însan xwe ji însana meztir nebîne, ku însan fîrewnlenşmîş nebe, qarûnlaşmîş nebe, yanî însan xwe nas bike û ew însan çekî duzenekê bide xwe. Însanê misilman gereke li xwe meyzêne, çi kêmasiyê wî hene. Di li mêjê de kêmasiyê wî hebin, gereke li mêja xwe temam bike. Di ehlaqê wî de sorun hebe gerek ehlaqê xwe temam kê. Di îmanê de problemayê hebe gereke di îmanê de sorunê xwe rê ba alima ji wa bipirsê wa şek û şupê xwe zeil bikê. Deruwa dikê gereke di wê de tedawî bibê. Îftîra dikê gereke di wê de tedawî bibê. Malê xelkê zû heqê wa nadê wa gereke di wê de xwe tedawî bikê. Yanî însan pêşî gereke xwe nas bikê û bi nefsa xwe re Çi bike mucadele bike û malê xwe ji di riya Xwedê de çi bike înfaq bike. Şite pêxemberê me dibê zîrva wê çi ye cîhad e. Serê wê çi ye îman e, nîvê wê jî limêj e. Bije pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got ez ê yekê ji te re bêjim ya Muaz got wextê tu vêna jî bike ev vêna çi dike va teva temam dike. Yanî ev qa îbadetê ku me gotin ya ku wa teva temam dike ez ji te re bêjim, dibê min got bêje ya Resûlallah. Dibê Pêxemberê me aleyhîsselam hewl û zimanê xwe girt û jê re got, got çi bike got ya Muaz kuffe aleyke haza. Got heya te ji zimanê te hebe. Yanî ev ziman bera deruwa neke, bera îftîra neke, bera şehadezoriyê neke, bera tiştê nebaş nebêje, dedîqodiyê neke, yanî xîbetê neke, tiştê pîs nebêje. Ji xwe Pêxemberê me aleyhîselam dibe ya tiştekî qenc bêje ya jî sikûtê bike xeber neda. Bêje Pêxemberê me aleyhîselam goya Muaz, Goyanî tiştê go va tiştê go vêga beriya min gotin wa tiştê go wa temam dike yanî limêjê û rojiyê û hecê û zekatê û cîhadê tiştê go vana temam dike çi ye zimanê însan e. Gereke însan ji zimanê xwe re hakim bê. Muaz bîn Cebel dibê ya Resûlallah qey em ê ji xeberdanê xwe êne muaxeze kirin. Yanî ev tiştê ku ji devê me derdikevin cezayê wa jî heye, roja qiyametê wê ew jî ji me êne pirsîn. Pêxemberê me aleyhîsselam dibê sekîletke ummuke ya Muaz, dibê diya te bimrê ya Muaz. Ev gotineke di nav ereba de yanî weke dibê xwelî serê te bê ma tu nizanî. Bi kurmancî em dibêjin. Yanî pêxemberê me dibê diya te bimrê ya Muaz. Dibê ma tu nizanê însan roja qiyametê ser rûyê xwe ser bêhvla xwe wilo tê kişkişandin ji ber ku tiştê ji vî zimanî derdikevê. Yanî çawa yek genimê xwe diçinê ew çinandina ziman jî roja qiyametê cezayê wê ku însan ser rûyê xwe bê kişkişandin û bêvlayî bi erdê ve bixijiqê. Pêxemberê me aleyhîsselam yanî got çi tê serê me ji zimanê me tê serê me. Ji însanê misilman gereke heya wî ji zimanî wî hebê. Însan wextê heya wî ji zimanî wî nebê. Yanî ew însan mesela örnek ez bêjim diçe camiyê tê meyzênê dengê xwe bilind kir. Tê meyzênê li der û dora xwe meyzand bi hineka de xeydî. Tê meyzênê mesela heqaret li hineka kir. Tê meyzênê mesela ştegalî ke nexweş devî derket ema tu di meyzênê 20 deqa sonra ji camiyê dibê ola filankes wa ji camiyê hat maşallah filankes ehlê cemaetê ya. Halbûkî heta çûye hatiye di wir de bi zimanê xwe deh xeta kirine. Deh însan aciz kirine, cemaet aciz kiriye. Yanî ji ber wilo însanê misilman wextê ku ehlaqê wî tune be îbadetê wî jî feyde nade. Yanî îslam ser sê temela ye. Mezid evana di vê hedîsê de hebûn. Yek jê îman. Wextê îmana însan tune be ji xwe misilmantiya wî tune ya. Gereke pêşî bahweriya te hebe. Ya di dûa gereke tu îbadeta bike. Yanî piştî wê îmanê gereke tu ji Rebbê xwe re îbadeta bike, tu Rebbê xwe nas bike. Piştî ku te îbadet jî kirin, gereke ew îbadet ehlaqekî bide te. Yanî ehlaqê Îslamê gereke tu me'etxweş bê, gereke tebessuma te hebe, gereke tu derwa neke, gereke tu boşî boşine bi însana de nexeydê, tu heqaretê li însana neke, tu însana ji xwe aciz neke, adaba tu bêne cî. Yanî tu çû camiyê mesela vêga tu herê ji Sofiya pirsê bê ka adabê camiyê çi ne, adabê camiyê yanî tu çê camiyê tê çawa çê û tê çawa derkevê. Yanî adabê çi ne tê mezênê nizanê. Ê ji ber ku nizanê yanî diçê îbadetkê xwe ji wê de xwe li wê de ji xwe Rebbê xwe re ditewênê ema di wir de di wê arayê de sed xetayî dikê. Ê ew xeta çi dikin? Wî emelê wî jî fasid dikin. Wî emelê wî jî boş dibê. Ji ber wilo însanê misilman gereke heya wî zimanê wî hebe ev jî ehlaqeke Pêxemberê me aleyhisselam dibe ya Muaz dibe wextê ku tu bixwazî ev îbadetê te û ev îmana te û her tiştê te temam bê kamil bê heya te ji zimanê te hebe çunku ê ku zimanê wa dirêj e teyî bi kurmancî dibe zimanê te dirêj e ê ku zimanê wa dirêj bê roja qiyametê Wê ser rûyê xwe êne kişandin, wê bêhvla wa bi erdê re xijiqê. Vêce Xwedê Ezze we Celle lîsanekî, zimanekî ku daîma zikrê Xwedê dike, ku daîma dibê Allah, Allah, Allah bidê me. Xwedê Ezze we Celle me bixe zakir. Xwedê Ezze we Celle bike ku em îbadetê xwe saxlem bikin. Xwedê Ezze we Celle îmaneke kamil bidê me. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.